Zaroka 13 salî Gulîstan Ehmed ku ciwanên şoreşger ew li Helebê li taxa Şêx Meqsûd li pêşiya dibistanê ew biribûn, piştra hûn dizanin bavê wê bûbû mîvanê Rûdawê, bûbû bultena mîvanê bultena me, kelogirî bûbû, gotibû keça min vegerînin. Keça wî Gulîstan 13 salî bû. Piştre duh keça wî vegerandin. Ev Gulîstan e ku ciwanên şoreşger ew biribûn, piştî ku bavê wê derketibû Rûdawê, piştre keça wî vegerandin. Roja şemiya borî me behsa birina wê keçê kiribû li taxa Şêx Meqsûd li Helebê ku ji ciwanê ji aliyê ciwanên şoreşger ve ji bo eskeriyê hatibû birin. Bavê wê bûbû mîvanê bultena Rûdawê, kelogirî gotibû keça min vegerînin bila dibistana xwe xwendina xwe berdewam bike. Duh êvarê keça 13 salî Gulîstan Ehmed Topal vegeriya mal. Taxa Şêx Meqsûd mezintirîn taxa Kurdan e li Helebê û di bin destê rêveberiya xweser de ye. Li aliyê din, li kampa Şeheba jî keçeke 12 salî ya bi navê Qefîre Doxan Dadê ku roja 16 meha derbasbûyî ji aliyê ciwanên şoreşger ve ji pêşiya dibistanê hatibû birin, îro malbata wê ji Rûdawê re got ku keça wan jî vegerandine.